cenazeye pêşmergeyê şehîd Doktor Silêman li gundê wî çil kaniya bi ser Çewlikê bi alên Kurdistanê ve hate pêşwazî kirin. Beriya ku cenaze bispêrin axê, cara dawiyê cenazeyê Doktor Silêman birin hewşa mala wî ya li gund û xatirê xwe ji malbatê xwest. Li gund xemgînî, dilêşî û xwedîderketineke zêde hebû. Cenazeyê Doktor Silêman li Bakur bi xwe re yekrêziyê jî anî. Gelek partî û fraksiyonên ku nedibûn yek di cenazeyê pêşmerge te hatin bahev. Ev yek weke peyama yekitiyê ya pêşmerge hate şîrovekirin. Doktor Saîd ji karên rêkxistinên her partiyekê derbas bibû wekû têkoşarek wekû qehremanekê netewê me li ser her çar parçeyê Kurdistanê de xebat dikir. Li her derê de têkoşaneka biçûk ronahiyeka hindik bidîta ku li wê derê kar bû serxwebûna Kurdistanê têkirine xwe li wê derê didît. Di gel xelkê Bakur ji Başûr û Rojavayê Kurdistanê jî hin kesayet li ser cenaze amade bûn. Wan jî bal kişand ku Doktor Silêman tenê ji bo serxwebûnê canê xwe daye. ام ایرو یک دست و یک بل شهادت دکتر سلیمان کردستان یک درگاه یک بل سینور پارچبون کردستان درابه شهادت دکتر سلیمان و آزادی و سرخبون نزدیک آزادی موصل بریم بل کردستان قامشلو و کوبانی و عفرین و هنگی جی پل باکور و سرخبون و آزادی نزدیک به باکوریên ku beşdarê cenaze bûn jî xwestin peyama yekrêzî û daxwaza bilindkirina ala dewletbûnê ya Doktor Silêman baş bêfêm kirin. Em tüccar dagirkeriye kabul nakin û her canê me di oxira azadî, rizgarî û serxwebûna Kurdistanê de xwebex e. Doktor Saîd nîşana vê yekê ye. Di merasima cenaze de tim duruşmên li ser serxwebûna Kurdistanê hatin berskirin. Ji xeynê alên Kurdistanê jî alên tu partiyan di merasimê de cih negirt. Doktor Silêman ku di oxira dewletbûna Kurdî de canê xwe da, li Bakurê Kurdistanê jî tovê serxwebûnê çand. Maşallah dekak, Rûda û Çewlik.